Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 298. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa Xirabiya neqenciya gunhê virê dikira ku vir çi ku tiştik kirête. Me hedîsek gelek dirêj dixwenda, li wê hedîsê de Pêxemberê Xwedê aleyhisselam xewna xwe qisse dikir ji me re. Xewna xwe ji me re digota. Hedîs dirêj bî em hatibî derekê digota çi digota gotin me ew herdu zelam hatin xewna me gotin me rê bikeve rê bikeve em fenteleqna em rê ketî Feateyna ala raculin kerî kerîhil mîr'a mer'at. Em hatî rasta zelamekê wechê wî kirêt yanî rûyê wî nesbehî yanî dîtina wî kerîh nesbehî. Ew keekrehî ma ente raîn raculen mer'an yanî welî kirêt welî nesbehî ew dîtina wî yanî zelamên kirêtê te dîtîş hemyo kirêttir. Feîza huwe indehu narun yehuşuha. Me nerî agirek li nike li cem e agirek li ber kiriye û wî agirê hildide, wî agirê geş dike. We yes'a hewleha dûra wê çiw tê. Dûra agirê tê çiw tê yanî agahiyê agahiyê lê dike. Qultu lehuma ma haza? Got min got ev ev çi ye? Ev çi agir e? Qolalî intaliq, intaliq, we gotin me rê bikeve, rê bikeve, fentaliqna, em rê ketî, em me dewam kir, feateyna ala rawdatin mu'temmetin fîha min kullî newri rebî. Feateyna ala rawdatin, em hatî rasta baxçekê, rasta bax û baxçekê, mu'temmetin, veca welî hişîn, spehî, fîha min kullî newri rebî, li tê de Her çeşîd kulîlkên biharê, her çeşîd gul û gulçîçek û kulîlkên biharê li tê de heyîn. We îza beyna zahrey rawdetî raculun tawîlun. Me nêrî li nava wî baxçe bi xwe de zelamek bejindirêj. La ekadu era re'sehu tulan fis-sema. Ew qo bejindirêj bî, serê wî li asîmana diketa, serê wî dika ewra, dika ewra, hema bîje min serê wî nafetiranda, ew qo bilind bî. Ve îza hewle raculî min ekserî wîldanin reeytuhum qettu. Binêrî dûra wî zelamê, dûra wî zelamê bejin bilind spehî, ew qo zorû hebîn. Min ti ca ew qo zorû, ew qo zorûkên mirova, zorûkên insana hew qo me qelebalix nedîtbîn. Ew qo zorûk dûra wî bîn. Qultu ma haza, got min got ev çi manzara ye, ev çi tişt e? We ma haulay, ev kî ne? Qala lî, we herdu hovay, we herdu zelama gotin me, ew ê ku el xewnê de hatiye xewna me, Intaliq, intaliq, rê bikeve, rê bikeve, fentaleqna, em bi rê ketî, me dewam kir, feateyna îla dewhetin azîmetin, em hatî binê darek bilind, binê darek mezin, lem ara dewheten qettu a'zame minha, min ti dar ji wê meztir ti ca nedîtbîn, min ti dar ji wê meztir nedîtbîn, wela ehsene, min ti dar ji wê spehîtir jî nedîtbîn, ew qo darek mezin û spehî. Qalalî gotin me, Îrqe fîha, got gotin min deb darê lil, ku here serê darê, bi deb darê lil hilkij, hilkişî darê lil, ferteqeyna Fîha îla em medob men wo medob dolê dorê lel îla medînetin mebnîyetin me nêrî bajarek heyî baj em rasta bajarekê hatî serê wê dorê me me xewn e mebnîyetin bîlebenin bîlebînin zehebin welebînin fiddetin me nêrî bajarek veca xonyên qesrên wî bajarê kerpîçik ya wê zêr kerpîçik zîv kerpîçik zêr kerpîçik zîv benî berik zêr berik zîv Welî qesrê nû hatî avakirin. Feateyna babel medînetî em hatî ber deriyê bajêr festeftehna got me got ko derî veke fefûtihe lena me got ko dergehvan ko derî veke fefûtihe lena derî ji me re vebî fedexelnaha em daxilî bajêr bî feteleqana rîcalûn me nêrî hin însan hatin pêşiya me şatrûn mîn xelqihim ke ehsenî ma ente raîn veca şeq ya Bedena wa hewqo spehî bî te yên spehî yanî ewqo mumkin bi spehî yanî ji wê spehîtir tene ewqo şeqek ya wicûda wa spehî we şatrun minhum bijo olê de ke eqbehî ma ente raîn. Veco ew qo kirêt ew qo nesbehî yanî inciq yanî ew qo bibe ew qo nesbehî. Qala lehum veco wa herdu zelamê hovalê me gotin wa wa insana wa mirova îzhebu herin feqe'u fî zalike nehrî herin kevin vê wî royê hedo herin wî nehrê hedo wê şatê hedo xwe bişwîne. Ve îza huwe nehrun mu'teridun me nêrî nehrîk heyî yanî rûyek ev şatik heyî şatik welî fira û diherike keenne ma'el ma'ehul mehdu fil beyad ova wî nehrê ova wî şatê weke şîr weke şîrê xalis spî bî. Fezehebû çon feweqe'u fîhî ketin wî Rûyê da ketin wê wê avê. Thumma raca'û îleyna piştî kê fitilîn hatin cem me, feqed zehebe zalike sû'u anhum ew kirêtî, ew nesbehîtîahî ji wa bi timî çoyî, temamen ji wa çoyî. Fesarû fî ehsenî sûretin veco yanî ehsenê sûret da çêbibî yanî sûretê wa herî herî spehî bibî. Qala, qala, Pêxemberê Xwedê got, Qala lî, gotin min û herdu zelama, Hadhihi cennetu ednin, ev cennetul edn e, ev cenneta baqî ye. We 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 hadhake menzîluke, ew he qesra te ye, ew he qesr. Fesema basarî su'uden, min serê xwe, min çavê xwe bilind kir, welî qesrek bilind, yanî welî derê bilind, min çavê xwe welî bilind kir. Feîza qesrun mislu rebabetil beyda, min êrî qesrek weke ewrê spî. Ev qasê wekî ewrê spî, belekî ewrê spî jor da. Qala lî gotin me hadake, hadake menzîleke, menzîluke. Ewa he qesra te ye û meqamê te ye. Qultu lehuma, min got wa, Barekallahu fîkuma. Xwedê şewe razî. Xwedê rûyê he mubarek bike. Fezeranî feedxulehu. Izna min bidin ez çima qesra xwe va. Em derim ku çawa ne. Qala emmel ane fela nuhu na nuhu tu niko biçî qesrê bo re we ente daxîluhu lê belê tê paşê yanî wextê ku yanî biya qiyamet piştî axretê tê biçî wê qesrê bo qultu lehuma fe înnî reeytu munzu leyletî eceben min got min ji êvarê vo ji vê ji hewûn hote heta nuhu min gelek tişta ecêb dîtine fema haza lezî reeytu çi tişt in evên min dîtî çi tişt in. Ku ji min re ma'na bêjin. Qala lî ji min re hûrî gotin, Emma inna senuxbiruke, ema inna senuxbiruke, em ê ji te re yek û yek ma'na bêjî. Emma rraculul ewwel ellezî eteyte aleyhî, ew zelamê ewwil tu hatî ser serê wî, tu hatî rastê hatî, yusleğu re'suhu bilhecer, serê wî tehta perrixandin bi tehta, serê wî tehta perrixandin bi kuça. Feinnehu rraculu ye'xuzul Qur'ane feyerfuduhu. Ew mirovek wel ye, Qur'an Qur'an hîn bîye, Qur'an ji xwe re girtiye, lê belê terikandiye. Êdî Qur'anê naxwîne û ser manayê nafikire, pîşbî nake. Qur'an xwendiye lê belê tev terikandiye, terk kiriye. Belê. Ve yenamu ala salatil mektubetî, mêjê ferz nake û radizî. Mesela em bijîn mêja eşayê, mêja sibhê nake, radizî û mêja xwe terîk, mêja xwe fewitîne. Ve ema raculu lezî eteyte aleyhî yuşerşeru şidquhu ila qefahu, veca ew zelamê tu hatî rast serê wî, veca Lama wî dişeqitando, lêhba wî dişeqitando heta çopa dika wî û kep we menxîruhu îla qefahu çermê kepûyên wî çimpî çingol dişeqana heta çoka pista pişta stoyê wî we eynuhu îla qefahu çermê çavê wî pî çingol diqetandin heta ço pişta stoyê wî ew zelam fe innehu raculu yagdu min beytihi ew zelam zelamê ku ye ji mala xwe derdikeve feyekzibul kezbete Tebluğul afaq virra welî dike û bilav dibe li mehellê, bilav dibe li çarterafê bajêr mesela bilav dibe, virra welî dike tavje meydanê û her kes bi wer dike. Ve emme reculu ve nîsaul uratu ew jin û zelamên uryan, tazî, çiplaq wê firnê de, wê tenûrê de ellezîne hum fî mislî bîna'it tennûr wê dera ku weke tenûrê Wê de, Feinnehumu zunatu we zewanî, ew jin û mêrên zinaker in. Ew jin û mêrên zinaker in, ezabê wê hûrî be li axretê. Ve emma raculu lezî eteyte aleyhî yesbehu finnehri, ew zelamê ku li wî rûwê de, wî şatê de sîvahî dikir, ew ê ku tu hatî rex. Ve yulqemul hicarete, Vêco yekê de kuç ber tavêta devê wî, ew te devê xwe vetî re yê de ber tavêta devê wî, kuç tavêta devê wî de, feinnehu akilur riba, ew ê ku riba xwer e, ew ê ku riba feyza pera dixwe. Ribayê dixwe, faîzê dixwe. Ve ema raculu l-kerîhu l-mîr'at ellezî inde nar vêca ew zelamê manzara wî welî dîtina welî welî xûf welî dîtina wî kirêt ber agir ber agirê ber agirekê ellezî inde nar ber agirê yehşuha agir pê tê xist ve yes'a hewleha dûra wê tehto diço fe innehu malikun xazinu cehennem ew malik bî bekçê cehenemê xwe malik yanî baş qerdiyanê cehenemê xwazin e. Ve ema reculu tewîlu lezî firrewdetî ew zelamê bejin bilind welî spehî û bejin bilind wê wê baxçê de fe innehu Îbrahîmu ew Îbrahîm pêxember bî. Ve emel wîldanu lezîne hewlehu ew zarokên li dûra wî kî bîn? Ellezîne hewlehu fe kullu mewlûdin mate alel fitretî çiqas zarokên qeblel bulûx hî balix nebîn ser fitretê yanî hî nebîn filah nebîn cuhî hî ji beriya bulûxê emrê Xwedê kirîn zorû ew zorûk in. Ew zorûkên dûra wî ew in. Belê. We fî rîwayetil Berqanî veca rîwayetê ya Berqanî de yanî alimik de wulîde alel fitretî yanî ser fitretê Xwedê daye feqal yanî piştî yanî hî balix nebiye aqil nebiye balix nebiye heta ku qirara xwe bide ka bi filah ka bi cuhî ka bi mecûsî ka bi kafir çi. Belê. Feqale ba'dul muslimîn, Veca hin misilmanan ji pêxemberê Xwedê pirsîn, Ya Resûlullah, we ewladul muşrikîn, gelo zarokên muşrika jî yê wê de bine? Ev zarokên misilmanan ji xwe yê muşrika jî li wê de bine? Feqale Resûlullah, we ewladul muşrikîn, Pêxemberê Xwedê got, Belê, ewladên muşrika jî, yanî hî balix nebîn, ji ber ya bulûxê, hî zaro emrê Xwedê kîn, ew jê li wê de dûra Îbrahîm pêxember bine. We emel qewmul lezîne kanû şatrun minhum hesenûn, Veca ew însanên ku Etê ke em çoy bajar ke ew însanên ku vêca şeqike wa kirêt û şeqike wa spehî. Belê. Ve şatru minhum qebîhun fe innehum qewmun xelatu amelen salihan ew hin însanê welî nen vêca emelê qenc û neqenc tekil hev kirine. Carna qencî kirine û carna xiravî kirine welî yanî tekil hev kirine. Ve axere ve axere seyyi'en tecawezallahu anhum Vica Xweda ew efû kirî, gote herin yanî ew rê kirîn, gote herin ko xwe yanî nehrik yê cinetê, nehrik nehrê şatr şatr cinetê xwe tê de bişûne yanî yê spehî bibe. Ne dibîse wey wey yanî husn û cemal wey speh yê spehî bibe, mukemel bibe. Ve fî rîwayetin lehu, Vêca rîwayetik di de dîsa dibêje, Re'eytu leylete raculeynî eteyanî, Min di zelam dîtin hatin nik me, fe exrecanî îla erdin muqeddesetin, ez birim bo erdek muqeddes, erdek mubarek, thumme zekerehu, piştîngê ev hedîso dirîj zikir kir Pêxember Xwedê ve gale ve qale got, Fentelaqna îla neqebin misle tennûr, em çûyî derekê weke derek wey tenûrê, kûrtik wey tenûrê, û e'lahu dayyiqun ve esfeluhu wasi'un, jûhrê wê teng û binê wê fireh, yeteweqedu tehtehu narun, bin de agirêk digirtiyayê, fe îza irtefe'at, wextê ku ew agir bilind dibiya, irtefe'u, ew însanê tê de jî, ew jin û mêrê tê de jî bilind dibîna, heta kadu en yexrucu, heta welî bilind bîna, nê hema bîje yê derketano, yê jî derketano. Ve îza xemedet, wextê ku tafaha, ew pêt, ew agir tafaha, rece'u fîha, dîsa difitilîn bol binê wê tanûrê de, ve fîha rîcalun ve nîsaun uratun, tê de jin û mêrên uryan, tazî, çiplaq hebîn, ve fîha Heta eteya Heta eteyna ela nehrin mîn demin Welî heta em hatî bol nehrekê, rûwekê ji xwînê. Welem yeşukke fîhî raculun qaîmun Welem yeşukke yanî ez zan dibim wey xwînê na. Vê rîwayetê heda şek nake rawî bije Pêxemberê Xwedê got weke xwînê sor. Raculun fîhî raculun qaîmun tê de ber wî rûyê zelamek ji piya sekinî ela wesetin nehrî ser nîvê rû we ela şetin nehrî raculun we beyne yedeyhî hicaretun vêca yek li wî rûyê de bî nava rû de wî şetê de yek jî li ber keviya rû beynehu beyn we beyne yedeyhî hicaretun Ber destê wî kuç hebîn, teh kuç hebîn, ber hebîn. Fe eqbele reculu lezî fi'n-nehr, ew ê ku li rû da tehto bol wî va. Fe îza erade en yexruce, wextê ku biva derkeve, rema reculu bi hecerin fî fîhî, zelamê li ber keviya rû kuçê tavêta, berê tavêta li devê wî da. Fereddehu, ew difitilan da, heythu kane, ku dîsa ço cihê xwe. Feceale kullema cae liyexruce, çiqa biva ku derkeve, ceale yermî fî fîhî bi hecerin, Kuçekê tavê devê wî û. Feyerci'u difitiliya kema kana dîsa wey berê çû dîsa cihê xwe. We fîha wê rîwayetê de hûrî jî derbas be, Fesaida bî eşşecerete ez birim guhê dorê, feedxelanî daran ez êxistim xon qesrkê de, lem ara qettu ehsene mînha min ti caş wê spehîtir nedîtbî, fîha rîcalun şuyuxun we şebabun tê de hin însanê extiyar û law hebîn, we fîha ellezî raeytuhu we fîha ellezî raeytehu yuşeqqu şitquhu fekezzabun. Vêca dîsa li wê rîwayetê de derbas dibe ku ew ê ku şeqa devê wî diqetanda ew mirovê virker e, yuhedîsu bilkezbetî virkê dike, fetuhmelu enhu ew vir jê bilav dibe heta tebluğel afaqe heta çarterafê bajêr, çarterafê memleket digihî çarterafê memleket. Feyusne'u bihi ma ra'eyte îla yewmil qiyame Hûlî li qebrê de yê hûlî bê serê wî heta roja qiyametê. We fîha, dîsa vê rîwayetê de derbas dibe, Ellezî ra'eytehu yuştexu re'suhu, ew ê ku serê wî têhta perrixandin kî ye? Feraculun allemehullahul Qur'ane, ew mirovek wel ye ku Xwedê Qur'an pê daye zanîn, fename anhu billeyli, şêv ranabe Qur'anê naxwîne. Welem ye'mel fîhî binneharî, roj jî emel pê nake, pêş pê nake. Yanî pê emr û nehiyê Quranê naçe. Feyuf'alu bihi îla yewmel qiyame, rû heta roja qiyametê serê wî hûlê bê perrixandin. Ve darul ûla letî dexelte, ew xaniya ewil ti ketiyê, daru ammetil mu'minîn, qesra misilmanê normal e, misilmanê amîn e. Ve emma hadîhî daru fedarul şuheda, ev qesra he qesra şehîda ye. Ve ena Cibrîlu, ez Cibraîl im. Ve hada Mîkaîlu, ev Mikaîl e. Ew ferfa raseke serê xwe bilind bike, ferefa'tu rasî min serê xwe bilind kir, min jûr nêrî, feîza fewqî mislu sehabî min nêrî ser serê min weke ewr weke parçeyek ewr heyî, qala zake menzîluke got ew ê hem meqamê te ye, qesra te ye, qultu de'anî edxul menzîlî got ez bidin ez ê biçime kevim qesra xwe, înnehu beqiye leke qala gotin min înnehu beqiye leke umrun hî emrê te maye lem testekmîlhu te hî temam nekiriye felew îstekmeltehu heke te temam kiribiya eteyte menzîleke te temam bikî tê bêyî wê qesra xwe de rewahul Buxarî ev hedîsa Buxarî neqil kiriye Xwedê jê razî be. Xwişk û birayên delal bila vedê bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.